Ne tenê li bajaran çandinî tê kirin. Lê belê mirovên ku ji xweza, keskahî û çandiniyê hez bikin li ku derê bin jî ew ê dest ji çandinî û xwezaya xwe bernedin. Li taxa Şêx Meqsûdê ya Helebê ye. Bi alîkariya Aboriya Jin a Helebê malbateke Efrînî ku ji gundê xwe koçber bûne ji bo ku debara jiyana xwe bikin Du sal in di vî erdî de karê çandiniya sebze dikin. Malbat dibêje ku di her demsalekê de ew hemû cûreyên sebze diçînin û piştî wê li sûkan difiroşin. Em behsa jina xwedî ket a ku ji çandiniyê hez dike Nazîfa Mihemed ya 39 salî dikin. Nazîfa Mihemed ji bajarê Efrînê ye. Tevî malbata xwe ji saetên sibê ve heta êvarê bê navber xizmetê li baxçê sebzeyan dike. Nezîfe Mihemed ji televîzyona me re qala zehmetî û westandina karê çandiniyê kir. Em ji sibê tên heta hîvarê em li vir kar dikin ez û ev malbetê xwe em li ser vê erdê diskinin. Em vê vê çandinê sek me xitî çandine me ew çandiye kundirê me yê Simloxiyê me fasîle çandine. Erê jinê Efrînê ji çandiniyê hez dikin yanê her tiştikî hez dikin yanê miletê Efrîn her ku dor xwe hişîn dike tişta diçîne der dike yanê hemû jin. Her tim jin xwedî ked in di her warî û qada jiyanê de pêşengtiyê dikin û roleke mezin di civak û jiyanê de dilîzin. Belê xelkên Efrînê tu carî nikarin ji axê dûr bikevin. Ew li ku derê bin, ew ê derdora xwe şîn bikin û karê çandiniyê bidomînin. Hemwextî wê Rêveberiya Aboriya Jin Zeyneb Ehmed jî da zanîn ku jin bi taybetî bi çandiniyê ve hatiye girêdan û pê re mezin bûye. Jin jiyanekî bi va hişînayê de datîne, bi destê xwe diçîne. Demê em dibên jin bi destê xwe diçîne, maneta rihekî di her neptokê de ava dike. Jin rast xwedî ax e, xwedî ked e. Îro em dibînin Li gelek deverên Sûriyê xoza tê şewitandin û binpêkirin. Lê berovajî wê li erdnîgariya biçûk a her du taxên Kurdan xoza û çandinî tê parastin.